درباری کار قیدکردنا کردان ji bo nasnameya welatbûyînê kar çawa dimeşe? Tê zanîn gelek miletê me bê nasname bûn, nasnama Sûrî. Em vê re dibin mektûmil qeyd, qeydê wî di sicillat ew nivîsên medenî, sicillat medenî de tune bûn, nüfusê wan tune bûn. Ji ber estengî rejîma Baes ku derdixistin ji millet re di hêlê eskerî de û di hêline din de cûda da hensirî da ku her endamek, her welatiya kanibê xwe binivîsîne ku qeyda wî çêbe, nasnameya wê Sûrî çêbe. Me werga beyanama bela kir û jmar bela kir mehek dihebû. Niha me piştî ku meha wê qediya careke din tewasıl kir û peywendî çêkirin li gel peywendîdarê Parêzgeha Helebê ku demê dirêj bikin, înek dirêj kirin. Pişt re neqediyan milletê me, sivîlê me xwestin em wê xizmetê bikin. Me anha înekî din dirêj kirî derfet dayê millete. Me zêdey sêsidî kirî çi ber berê çend rojan berê me got sêsid niha ez texmîn dikim gelek ser sêsidî ketî lê hema jmarekî diristî deqîq me negirtî çi ku me tomar nekir çend tên. Ji ber vî hawî em di wî karî dane em wî hawî dixwazin her kes serdanê me bike û kanibê herê Parêzgeha Helebê xwe tomar bike û qeyd bike ku sebî bibe nasnama Sûrî bide bistîne.